Merhaba Esmeralda. Tu bir okey ki? Do şev te direkt de dilê min de çıkan. û ez bawerim te îro bi temamê ez ji bîr kirim. Helbet na. Nerînên we û navê we di dilê min de hat neqişandin. Niha divê ez qadê bidim valakirin û divê tu jî ji vir herî. Çima evar li xana pişt aşxaneyê hev nabînin? Tu yê verî? Çima nabe? Êvarê em ê hevdû bibînin roja min. çawa ez ji eşqatê ketim şikî. Ji bo ku tu hatî ez pir spas dikim. Te ez pir dilşad kirim. Esmeralda, mamnê tu li vir bidîta. Sebeba ku em vehket tu jî pêş çavan wan da wî ev bû. Ji kerema xwe re, ji min re bibêje. Tu dijî yan na. Bêdengî, tu qereçiyeka gunekarî ku bi şeytanek hetiye şiklê bizinê re hevkarî kiriye. Tu nabêjî çi, tu dibihîzî ew bizin sîmgeya hevkariya bi şeytîn re ye. Ew jî wek te bêdalixandin. Emek ji hêla wî pîrabokê ve hat kuştin û li dûzê rekma. Ev pir zelal e, ew suçdar e. û elbet bizina wê jî. O de tevdik di xûneyê de mabû û rebena Febûs erdê dirêjkirî bû. Navekê ye ku li erdê ji aliyê bizinekê ve hatiye nivîsan û leşkerê me ye ku pîrabokekê ew di nav xwîneyê de îştiye. Ya pêşîn jî di destê me de pereyekî zêrîn heye. Ew îspata hezin şeytaniyên jinekê ne. Ma hûn hîna ji sucê xwe qebûl nakin. Febûs. Delaliyê min, Febûs. Yê minî delal dijî, bibêjin. Ev we li qedar neke jî fermandar Febûs li ber mirinê ye. Niha hûn dilşad bûn. Heke em gehaşte bin qenehata hevbeş, em ê derbasî darizandina gunehkarê duyê min bibin. Wê bizina vê jina ku jê derka sucên şeytanî tevdekan e jî wekê wê bêdaleqandin. Ev e ispata vê. Aho Xwedê, wan lîstikên ku min rêvê heywana re bendane, ey bibe sebeba mirina wê. Saet çend e? Bizînkar e ben. Ahav nerin. Vê jinekê bi hêzin şeytanî ji vê vî awayî ji vê bizinê ferman distîne û bicehtîne. Bizin dikare navê Febûs binivîsîne. Ma hûn dikarin vêya inkar bikin. Wek we nafikirim. Febûsê min li ber mirinê ye. Ez dubare dikim yek û yek dîsa dibêjim. Navekê ye ku li erdê ji aliyê bizinekê ve hatiye nivîsan û leşkerê me ye ku pîrabokekê ew di nav xwîneyê de îştiye. Ya pêşîn jî di destê me de pereyekî zêrîn heye. Ew îspata hezin şeytaniyên jinekê ne. Ma hûn hîna ji sucê xwe Belê, qebûl ez qebûl nakin. nakim. Ez cidî nabînim bibêje. Tu çawa wê werekê de xwe de dibînî ku qebûl nakî. Yê ku êrişî wî kir, arşî dikî bû. Wî keşeyê şeydan dabû min. We her tiştî got, wan tiştên beredayî jî îspata suçê we ye. Lê çi hey ku ji bo em rastiyê bi te bidin gotin, em mecbûrin ki li te îşkenceyê bikin. Wey Xwedê, Esmeralda re ben. Nikar li bin ver işkence bisekine. Keşeyê mezin ji ber ku em bi tecrübeya wê ya mezin bawerin ji bo li xwe mukar were em dixwazin lêpirsînê hûn bikin. Heke hewcedarê bi min hebe ez ê kevxweş bibim û wê hebe. Wow, na. Ma tu hîna jî sucên davên ser te qebûl nakî. Ez benî, ez bêgunehim. Ez evîndarê fermandar Febûs bûm. Baş e, derhal dest bi îşkenceyê bikin. Ji kerema xwe re ez bêgunehim.
Anha dest pê bikin. Na, ji kerema xwe re, ez ê her tiştî bibêjim. Hûn çi bixwazin? Ma rast e ku te xasiye bi hêzên xwe yên nepên fermandar Febûs bikujî. Belê, rast e. Min xwest ez bikujim. Ez pîr ebokim. Ji ber ku rastiye got hûn dikarin wê serbest berdin. Divê jinika qereçî bibin meydanê. Ji ber ku şer kiriye û xustiye fermandar Febûsê ku di dilê min de pir şerîn bû bikuje. Ew cezaya wê li wir bê dayîn. Ev jî gotina mina dawî ye wefam kir. Bizin are ben. Veya bigre. Wê bizînê jî deleqînin. Erê carekê wehşek jî daleqand bû. Bisekinin, bisekinin wê nebin. Ew guneye, ew bir guneye nebin. Wê nebin, wê nebin wê derê. Dixwazim ew azad bibe. Divê dêr destûrê bide vê ya. Na netirsin. Binêrim min destê we vekirin rehet bin. Wexta ku dikenim ez bêtir nexaşik dibim. Dizanim lê ji ber ku hûn li viran ez gelekî dilşadim. Rêcere odaya min e. Êdî ya we jî tê hesib. Hin nabêjin çi Esmeralda? Na, nezîkî min nebe. Naxwazim tu dest min bidî. Na, ji min netirse. Naxwazim tu li vir bimînî. Here ji vira. Belê, ez ê herim. Lê we xast ez vegerim ji kerema xira li vê yaxin. Ji min netirsin. Ez ê zirarê nadim we. We hev dabû min. Niha jî ez dixwazim we biparêzim. Ji vira dernekevin derve. An wê we bikuşin. Tiştekî wisa bibe ez ê jî bimrim. Nazû da miriye. Ji xwe diviya bimre ew yek bû. Min tiştekî xerab nekiriye. Min gel ji belayê xelas kir. Hew hebekî hevcedariya min bi aramî heye. Bawerim ez ê wê jî li vira bibînim. Here ji vira belayê Xwedê. Ez çavên xwe bawer nakim ma tu hê dijî. Çawa bi ji min re bêje wî afîrdeyê tu anî vira. Min niha tu nas kir. Tu wî keşeyê ku em şopandin û Febûs kuştibû. Wî dawê xwe bigire. Pir baş tê bîra min. Ew ku jerê nepeniye wê şevê tu bûyî. Tu xwazim tu min afû bikî Esmeralda. Baş e. Çima te em şopandin te zerar dawî? Bibêje. Ji min çi dixwazî? Ez te dixwazim. Dildarê te me. Here ji vir. Min berde. Vê keçikê tiştekî xerab nekiriye tu çawa dest didî?